Silav. Eger tu gazinda ji bilindbûna bihayê xwarina xwe ya rojane dikî, gelek xema xwe nexwe, tu ne bi tenê yî. Lîsta bihayên xwarinê ya Netewên Êgirtî li seranserî cîhanê ji destpêka sala 2011 were nehatiye guhertin û egerên bilindbûna bihayê xwarinê ji cihekî bo cihekî dî eger ne wek yek bin jî lê li gelek caran heman eger hene. Bazarê goştî li bajarê Hong Kong nimûneyek e. Ew goştê bi deh dolarên Hong Kong niha bi 15 dolara ye. Pitir giran bûye, du qat bûye. Çîrok heman çîrok e li her dera tu biçî. Xelk pitir para dide xwarinê. Lista bihayên xwarinê ya Netewên Êgirtî li meha şeş Xizîrana par dest pê kir bilind bû li meha êk sala 2011 rîkord tomar kir. Astê niha bihayên xwarinê li ser rawestiyayê jî piştî derba sala 2008 bû. Ji min re ev e qet ne ecêbî ye. Egerên bihayên xwarinê bilindkirîn heman eger in. Şingin Fan birêveberê binyadê nêvneteweyî ye ji bo rêbaz û vekolînên xwarinê li cîhanê. Ew dibêjitin yek ji egerên herî mezin ji bo bilindbûna bihayê xwarinê bikarînana berhemên xwarinê ye bo dirustkirina sûtemeniyê. Li çend salên borî dirustkirina ethanol ji genmeşamî bihayê wê li Amerîka zêde kiriye. Li Brazîlê bihayê qamîşê şekirê jî bilind kir. Li Ewropa rezên kanola bo dirustkirina dîzelî hatine çandin. Ev hemû kereste giring in weka bijara duê ji neftê re ku li van sala girantir dibitin. Drimot Hayes aborînas li Zankoya Iowa State dibêjitin van roja bihayê xwarin û sûtemeniyê pêk ve girêdaye. Giranbûna kelûpelan li demê bilindbûna bihayê neftê ye ji ber guhertina xwarinê bi sûtemeniyê ye ya duê ji ber bilindbûna bihayê rêkên veguhastinê ye. Veguhastina berhemên xwarinê ji rez û baxan bo bazaran girantir dibitin dema bihayê neftê jî giran dibitin ji bilî xerciya zêde li ser traktor û maşînên çandin û çinîne. Li heman dem daxwaza li ser xwarinê her têt û zêde dibitin digel pêşveçûn û geşekirina civakan. Xelk dewlemendtir dibitin. Bi taybet li welatên aboriyên wan geşe dikin weka Çînê, Hindistanê û Brazîlê. Ew hêjayî jiyaneka baş in, ew pitir goştî dixwin, xwarinên cuda cuda dixwazin. Vêna pêtivî bi berhemên zêde heye. Şingin Fang got, Bo berhemînana her kîloyeka goştî heft heta heşt kîloyên dexlûdanî têne xerckirin. Ev ca hewceyiya hinda mezina cîhanê pêtivî bi berhem û dexlûdanê zêdetir heye. Dermot Hayes dibêjitin, Mixabin par geş û hewa ne alîkar bû. Li rexê naverasta Rojava Amerîka gelek baran hat, belê gelek kêm baran li rexên diyên cîhanê hat. Bi taybet li Ewropaya Rojhilat, eva bû egera hindê Rûsya û Ukrayn kêm dexlûdanê bifiroşin. Rûsya û Ukrayn firotina dexlûdanê xwe kêm kir çunku hişkatiyê berhemê wan kêm kiribû û her eve bû bihayê wan li meha şeş par bilind bû. Ewropaya Rojhilat ev sal baştir e lê herêma naverasta Rojava Amerîka xirab e. Hişkatî li wir heye, berova jî par, belê em di xema qederê dexlûdan û berhemên çandinê yên Amerîka de ne, renga sala bêt jî wesa bitin û bihayê xwarinê bilind bitin. Ev e wê wateyê didet ku bihayên xwarinê bilindtir bin. Hayes got, Ev e ji cotyaran re peyamek xweş e û dê bit egera hindê pitir çandiniyê bikin. Belê pisyar ew e, erê ew ê bikaribin hindê biçînin li gora daxwaza mezin a cîhanê yan jî hişkatî û bêbaranî ya ji ber guherîna jîngehê dê çandiniyê jî bi zehmettir ketin.